Tu dizanî jiyan bi xwe wisa ye, ge kaş e, ge deberjêr e. Gel banî ye, gel xwarê ye. Yanê ge zivistan e, ge havîn e. Jiyana me li ser rûyê vî erdî di bin vî ezmanî de wisa derbas dibe. Ge roj in xweş in, ge roj in tehl in. Ge roj in mirov in rasteyî tên gotinên xweş û şahî bîsî te dikin û hencara jî mirov in rasteyî tên gotinên tehl û sert bîsî te dikin. Jiyan her dem wisa derbas dibe li ser rûyê vî erdî. Lê yanê yanê ge xweşî ye ge nexweşî ye. Wisa derbas dibe. Ji ber vê yekê di her tiştî de hîn bibe, perwerde bibe. Lê hencaran ji dilî mero dêşê ji gotinên ser, ji gotinên nebaş. Lê ji her tiştekî Tiştekî hîn bibe. Ji ber ku demê ku tu rast wê tiştinayî tê xwestekê wê tiştinayî jî ku te hînî tiştekî bike. Ji ber ku bi saya wê tiştina, bi saya wê helwestina tu fêr dibê, tu hîn dibê. Zanebînê te bi dinê û mirovan, bi xwe û bi Xwedê û bi xwezayê çêdibê. Ji ber vê yekê ji her tiştî fêr bibe, ji her tiştî hîn bibe. Û her tim ji bila di balê te de bê ku jiyan ge xweşî ye ge nexweşî ye, ge koş in ge deberjêr in, gel bonî ye gel xorê ye, ge hovîn e ge zivistan e, jiyana me li ser rûyê erdê wisa der.